Şerhül Beyan got Ebdullah ibn Mubarek seyîdê zahida seyîdê alima got mir bi 30 salî got yekî xew de dît. Got seyîda got ka Xwedî Teala çi hesab te re kir? Got wallah 30 sal hesab Xwedî Teala min re dike. Ebdullah Mubarek alimekî mezin e. Got Xwedî Teala dibêje min 30 salî hesab min re hesab ne ezab bes gazna ji min dike Xwedî Teala. Pêşbûyî çi insanekî şerê pêxemberê min dikir, şerê min dikir, tu çûyî dikanayê di wecî de kenî. Eûzû billah. Di wecî de kenî ev hesab pê dikir. Çawa insan îro dînsiza re bixwe vexwe û bi we re bimeşê û bi we re ticaret bike, wê çawa ev insan ser bixe, wê çawa îfleh ke ba Xwedê Teala Ezze we Cel. Ebûlhesen Ennedewî ji ulemayê musulmana kitêbek çêkirina vê kitêba yî nakê Terîq îlel Medîne, Riya Medînê û dema Yekîtiya Sovyet. Min zan dewleta Sovyet, Yekîtiya Sovyet dewleteka şerîeta wê konomîst bû. Kete ku dê kete Efxanistan, Pakistan, Belûçistan, Îranê kete hemî welatê musulmana da. Çi kir? Fikrê şîyuî. Fikrê konomîstê di wî welatî bela kir. Kete Pakistanê de, di Pakistanê de hinek însanê zane û jîr hebûn, em bêjin roşenbîr hebûn, weke weke Exter Şeryanî û Ehmed Feyd, Esedullah Xan bi ulemayê mezin bûn, yanî ulemayê ê ziman û ulemayê nivîsandinê bûn. Hin xortê ku etkîlîmiş bûne bi bi fikrê konomîstê li camiyê li haşa li qimarxanê kom bûne. Axter Şeryanê jî sanekî şair e û zimanê wî şûr e, lakin îçke vexwariye. Ev xortê han mesela me ser şerîeta xwe Teala mirov wek şêra rabê dema ku şermezar mirov qebûl neke. Mirov qebûl neke yek bê ev çi dîn e, ev çi şerîet e, ev çi rojî ye. Ser devî bixe, ser çavî bixe. Bibêje Reb cih ne cihê tê ev cihê ku tê gotinê bêjê. Ev mileteke hatiye naskirin bi edebê û hurmetê û Girtina exlaq û girtina dîn. Bav û bapîrê me ser vê olê çêbûne. Rabû qala şaira kirin gotin bêje çê bêjin exterê şeryanî ev xortê cehil û fikrê wa fikrê bêdîn û bêîmana got eger Eflaton û Soqrat zemanê me de bana wê ser destê me bûbana şagirtî anî orencî. Qala êdî kirin go kî go qal nekin ê zan az serxweşê exterê şeryanî go qala Hezretî Îsa kirin go Îsa çawa ya ya go ne eleqa çi eleqê Îsa bi sohbeta me heye aleyhî selam ew qala edebiyata bikin qala şi'rê bikin qala pêxembera nekin elmuhim gotin ev însanê ha xebîth lewitînin qelbê wan go ma Muhammed çawa ya. Kî dibêjî însanê serxweş, ereq vexwar, xemr vexwar, bêjine wî axterê şeryanî, şairê mezin ê Pakistanê Muhammed Çawa ye. Bêjê şûşa îçkê di sî bidê ye û heta Xwedê heme daye gul.